Ew kî bûn çûn? Ma tu nizanî kî bûn? Buralara bir yere saklanın. Zore çopak devam nakır. Lelvan derana. Tamam. Tu jî bila sma madem ke. Bravo! Deri baş vekiliye. Aha. Bawer ew ne zafere dest Fazla. Dev ji vî karikê hesinî jî berdim. Bi kêrî tiştekî nayê. Oo, tu nizanî ew ê çi qasî bikerî min bê. Ez ê wî bifrînim. Ez ê sedî bikim hezar hûnê bibînim. Peki yaşa.